Ji Berçav FM dem baş temaşevanên hêja. Endamên Koma El Hemzat êrîşî malên welatiyan li taxa Eşrefiyê li bajarê Efrînê dikin û hejmarek ji welatiyan dirivînin û di nav wan de jî jin hebûn. Li gundê Aşkana Rojava yê girêdayî navçeya Cindîrsê li gundewarê Efrînê, endamên Koma Ehrar El Şerqiyê sê welatiyan dirivînin û wan dibin ciyekî nediyar. Komên Îslamî yên çekdar yên girêdayî bi Tirkiyê ve agir bi awakî heremekî berdidin malên welatiyan û bi dehan darên zeytûnê dişewitînin li gundê Gewande yê girêdayî navçeya Rajo li Efrînê. Li bajarê Kobaniyê çalakiyên Festîvala Zarokan berdewam e di roja xwe ya siyan de. Papayê Vatîkanê vexwendinek ji civaka navdewletî re dişîne ku tê de daxwaza bikaranîna diplomatîkê û hevpeyvîn û danûstandina bikin derbarê rêzgirtinê ji yasaya mirovî ya navnetewî ji bo parastina xelkê sivîl li Idlibê. 19 kes ji hêzên Îranî kuştî û birîndar ketin piştî lêdaneke ezmanî li ser biyabana bajarê Hemsê li nêzîkî bingeha Tenef ya leşkerî. Îsraîl li lêdana firokxaneya leşkerî ya Mezê xwedî derdikeve piştî ku rejîma Sûrî red kiribû ku ti êrîşên ezmanî li deverê hatibin rûdan. Her wiha rejîmê gotibû ku ew teqînî ji ber kontakeke kehrebayî bû. Wezîrê Derve yê Frensî Jean-Yves Le Drian dibêje ku şerê Idlibê wê ne wekî şerê berê bê û wê ji wan ciyawaz bê û wê bêhtareke mirovî rû bide. Spas ji bo we û bimînin xweşî.